Xwedê mibdinê Lo babo lê anê mibdinê Lo bira lê xwişkê mibdinê Lo keko lê uçê mibdinê Hesreta dilê min û te bi tenê Hesreta dilê min û te bi tenê Agir xist padîşahê bedenê kê Agir xist padîşahê bedenê kê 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 Ew keçika dest bi hîne û bazînê Ew rindika dest bi hîne û bazînê Loya bo lê yadê mibdinê Lo babo lê yanê mibdinê. Qedew bela têkevin malê dinê Qedew bela têkevin malê dinê Hezara dam bav ji bo qelenê Hezara dam bav ji bo qelenê Bavê wê dîn û îman ji bin nîvtinê Bavê wê dîn û îman ji bin nîvtinê Ew çavreşê çav xezalê û sosinê Ew çavreşê û çav xezalê û sosinê Ew mêke wê delala dilê minê Ew mêke wê delala dilê minê Ji xwe re kirin wek bizîna firotinê Ji xwe re kirin wek bizîna firotinê Keç firotin weke miya dotinê Keç firotin weke miya dotinê Loya bo lê yadê mibdinê Lo babo lê anê mibdinê. Kulên pirên ji derê dê dilketinê Kulên pirên ji derê dê dilketinê Bavên serê textorî nafis li medenê Bavêjin textor nafis li medenê Bavên serê textorî nafis li medenê Bişewitên gelacên li vê dinê Bişewitên gelacên li vê dinê Xerakirin orta min û torinê Xerakirin orta min û torinê Bûn sedema dilsarî û dilketinê Bûn sedema dilsarî û dûrketinê Bûn sedema dilsarî û dûrketinê Nema hevdu dibînin darê dinê Nema hevdu dibînin darê dinê Civanê min û te ye li mirinê Civanê min û te ye li mirinê Nexweşkî bêçare me halêm tunê Nexweşkî bêçare me halêm tunê Gorê bikolin hazir kin kefenê Gorê bikolin hazir kin kefenê Ji bona Xwedê bilezînim bavêjinê Ji bona Xwedê zû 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 bavêjinê. Ecelekin zû zû zûm bavêjinê. Bilezînin zû zû zûm bavêjinê. Bêjin go qurbanom bavêjinê. Bêjin go qurbanom bavêjinê. Loya bo lê yadê me bidinê. Loya bo lê anê me bidinê. Serbextê Ebdullo bavê Hesenê. Serbextê Ebdullo bavê Hesenê. Li gor gotinên strana xerabê dinê. Li gor gotinên strana xerabê dinê. Xwe dûr bikin ji xeraba ewladê zinê. Xwe dûr bikin ji xeraba ewladê zinê. Xwe dûr bikin ji zirana ewladê zinê. Xwe dûr bikin ji zirana ewladê zinê. Bezê bin guhê bavê wa ji kunê. Bezê bin guhê bavê wa ji kunê. Gula xwe tu carî nede bi sosinê. Gula xwe tu carî nede bi sosinê. Mîha xwe tu carî nede bi bizinê. Mîha xwe tu carî nede bi bizinê. Amin nebe tu carî li bextê jinê. Amin nebe tu carî li bextê jinê. Bişewitin bek û ewanê li dinê. Bişewitin bek û ewanê li dinê. Loya bo lê yadê me bidinê. Lo babo lê anê me bidinê. Loya bo lê yadê me bidinê. Lo babo lê anê me bidinê. Lo bira lê xwişkê me bidinê. Lo keko lê ewçê me bidinê. Hesreta dilê min û te bitenê. Hesreta dilê min û te bitenê. Agir xist padîşahê bedenê kê. Agir xist padîşahê bedenê kê kê kê. Ew keçika dest bi hîne û bazînê. Ew rindika dest bi hîne û bazînê. Loya bo lê yadê me bidinê. Lo babo lê anê me bidinê. Êvar xweş, êvar baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Îro 29ê meha yazdayê. Bi Kurdî bi gumanan dibêjin serma wez. Erê wilo dibêjin. Ez min dixwesta çi cor bêjim. Berî hemû tiştî ez hêvîdar im dilê we be ez diyariyê we dikim. Vê strana hanî a xweş teva gotinên xweş. Bes min dixwest ez çend xala çara teqrîben çar xal hene ez bi kurtî ha şirove bikim ji we re ji bo ku hefkî hûn têkevin çawa dibêjin dilê babetê dilê babetê. Yek jê navê vê stranê navê wî na Padîşahê Bedenê. Padîşahê Bedenê, Padîşahê Bedenê ma yanî. Manayê meriv diqê mucerred e ne wilo yî. Bes ê me yanî kap çawa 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 min ji ku anî çilo bû çawa çêbû çawa kirî padîşah vê dinê. Ez biniye ji we venaşêrim li Parîsê paytexta Fransayê tama eve eve 50 salê me li vir im ha. Taxek heye ew taxa han ji dibê Strasbourg Sandunî ew ya teqrîben Giş Tirk in û Kurd in. Ji we venaşirim Kurdê PKK pir in pir in tum ew çê dibin muzahara yani çawa bêjin mîtîng li wir de yanî çawa dibêjin çalakiya we gelek wir çê dibin û qehwa ku wa ji li wê derê heye û kitêbxana ku wa ji li wê derê heye. û tesadufî tesaduf wextê serokê dewleta Fransawî Sarkozy Nicolas Sarkozy hînberê bi serok di wextê Jacques Chirac di wezîrê wê bû ê de ê daxiliyê ye ê hundir ha. Îca mekteba wê jî eyn tenişt wê kutubxaneyê wê çayxanê bû û hebkî meşakil jî neqewat çêbû. Eva ne ne babeta me ye em ser re herin ev bes min xwest bîn bîra we. Bes li wan dera jî li wê taxahan de ewa Strasbourg Sendinî got Kurd û Tirk lê pir in yanî ew teqrîben karin diqil yanî Fransî dibê taxa Tirka ye wa. Ji ber sûkê wa li wir hene, restoranê wa li wir hene, li quntê wa li wir hene, bazarê mezin ê Tirka li wir hene, ê Kurda li wir hene. Camî hebû li wê derê navê kiribûn Camîya Şêx Seîd. Di wir xutbe bi kurdî dida. Û bi rastî jî gelek pîroz û ciwan bû, bes deh deqê dawî ji ber ku ereb û xeyrî wa jî dihatin, deh deqê dawî tenê bi erebî digot. Wekî di xutbe giş bi kurdî bû. Her car jî çûm yanî bê hesir çavê min dernediket. Çima? Yani dilê me meçewitîn û elhem ê me elhamdulillah yanî em em zimanê erebî bi gelek zanim a 12 sala xwendî li medresê yanî Qamişlo. Ez êm ez ez çawa dibêjim ez ez lawê Qamişloka Evîn im. Ê ev camêrê han medresê Tirkiyê xwendine yanî imkaniyata mehdûd in digel wilo jî yanî wilo îrada kuî xwestiye kuî gelek xurt wek kesin hebû dixwest yanî wek bêj mesajkê bişînî ji me re ev dihişt û dilê me re dişewitî û digel imkaniyatê we zeîf jî Dixwest tişkî bigihînin bawermenda. Û qaîda jî wilo bû ha yanî bi ku teqrîben nîv saetê pêşî we'z bû, dûrî jî dibû xutbe. Derkê min dît we'za de tişkî gelek balkêş bû bala min kişand, bala min kişand. Ê xoca got çi? Yanî ê îmam ê ku we'za dide yanî. Got pêxemberê ummetê gotî tabi bi erebî dibêje bes tefsîra bi kurdî bala min kişand. Gotî dil padîşahê bedenê ye. Min ez ji we venaşêrim taban helbet ji ebda tê veşartin lê ji Xwedê nayê ji Xwedê nayê veşartin. Wellahî em dirin wê derê ji bo taetê em zanin ji înê heta înê ew gunehê ku duwê ortê de heçê neqeba me ro Xwedê ha. Ew ya tê mihandim înşeallah. Bes ê neqeba me û ebda de yanî ê ku bêbextî kiribe dizî kiribe Erê yê ku davê ser xelkê elmuhim yanî heçî tiştê guneyê hebe neqeba ebd û ebda de ew ya ku ebd bi xwe mero musamahe neke nayê mihandin bes heçê neqeba mero xwedê da. Ji înê heta înê xutba înê heta xutba di ku mero herê dê tê mihandin. Ev jî ne yanî ne yanî armancan bû ez ji war bêjim bes çima na yanî Ez distrêm gunehkariyê, min re miqabilî wê hece guhdarî jî dike ew jî gunehkarî. Miqabilî wê na bera bikê me yê hesenetik bi deh gunehan belkî bimehînin. Ê ev ev gotina han dil padîşahê bedenê yê yanî piştî wextekî him ez ji xwe re dimeşiyam nizanim li ku derê wilo û li serê min xist Tişkî gelek balkêş bû. Rabû min serê xwe di zîvirand û zîvirand zîvirand zîvirand. Ez hêvî darim dilê we bi ev tiştî han ji min jê derket. Û kêmasî ekîd hene hin ji deng Stenbolê û nê qisûrê am bifikin bibirin. Ev ê xala ewil bû. Xala di dua çi bû? Yani wextê dijê mirov nirij alî musîqayê musîqayê ne hevqasî ew yani bi rastî jî musîqayê zeîf yani awaz zeîf e. Bes çi min xwest bikim? Ez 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 xwe ji bo yanî kêfa xwe dikim û kêfa we jî hêvîdarim yanî ha yanî ez ne ne profesyonel im. Ne karê min ev tiştê hanî ez ji bo kêfê vî tiştî dikim. Îcar û musîqa ne eway min jî. Nok dibêjin madda min ye na muxtas musîqa de. Bes hima tiştê ku belkî bi hezar taqî jî bêtir zanim min. Bes mesela musîqa mesela klasîk dest bikire Ewropî ha û xeyrî wê jî belkî. Klasîk dest pê kir, dûr caz bû, dûr nizam bû rock and roll, dûr bû rock tenê û nizam hinek dibêjin blues jî û hinek dibêjin gelek tiştê dibêjin. Vê dayê ew derket. Funky derket, disco derket, nizam çi derket, çi derket vû bes belkî 15 sal 20 sal keyê ev genc genc yani ewil xort wana qasete ê muhacir wana ê Fransî zanin û ji hicra hatin ya ê mustameratan e. Çi ereb bin çi ê reş bin ew dibêjin yani yek jê got musîqak dibêje a rap dibêjin. Bes eva min derxist eva ev got dibêjim mero ez karim ji war bêjim eva ya serê min wek û nîv rapik bi bi kurdî yani ya. Xala sisiya erê wextê dibêjim ser wextê dibêjim lo ya bo lê ya dê ev ya kurmanca me a Cizîrê a Qamişli wan derî bes wextê dibêjim lo babo lê anê ez qulpînim Efrînî Wextê bîm lo bira lê xwişkê ev ceme Cizrawî. Wextê qulbîm lo keko lê uçê dibe Efrînî. Ev di vir de. A di xalik di jî heyî wextê bêm ser bextê Evdullo bavê Hesenê rehmetî awaya dengbêjê bi navûdeng li Enteriyê li Qamişlê yanî. Bi navûdeng bi rastî jî bi navûdeng rehma Xwedê lê be. Ew nî strana xwe yê xerabê dinê wilo digot digot Gula xwe nedim bi sosinê û çawa dibêjin miya xwe nedim bi zinê û a min nebin li bextê jinê û xala a pênca û a dawî ha bo min heta hûn bixwazin pêwîst muhim e ev di wext bi a min nebe li bextê jinê Eva ser bextê Evdilo bes çik heyî. Êm min qafeya xwe li hevdu anî wî gotî ya strana xerabê dîne. Ey wilo çawa min ji re gotî ter tertîl kirî û tertîb kirî bi vî rengî gotî. Bes êm min wela hebkî mero bi eqliyet. Her meselê ez nikarim 50 sedî ji jinên Kurd bikim dijminê xwe. Yanî ew ji alî xwe de karim bêjin a min nebi li bextê mêr yanî. û ev ez xêr û xweşî dihêlim bîmin xêr û xweşî di emanetî Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.